Siyasetmedar, hunermend, nivîskar, akademisyen, parêzgar û ji nava jiyanê gelek fikr û baweriyên cuda. Hemû ji bo foruma aştî û azadiya civakî li Amedê li hev civiyane. Ev forum ji aliyê şaredariya bajarê mezin ve têldar xistin. Şaredariya Amedê bi vê forumê dixwaze reng û baweriyên siyasiyên cuda bîne bahev û bingeha pêvajoya aştiyê bihêztir bike. Li Tirkiye pêvajeyekî nû dest pê kir. Lê me dît ku ew pêvajeyek û berê hesarek li nav civakê de hiştiye gel gerel aliyê aştiyê de amade be. Me jî wekî şaredariya em axifîn me got gelo em dikarin çi bikin ew forum derket pêş. Foruma aştiyê bi axaftina vekirina ya hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan dest pê kir. Nêvanê me Herêma Kurdistanê hatine. Di axaftina Bakirhan de daxwaza avakirina aştiyeke mayînde li pêş bû. Orta Doğu'daki pek çok siyasi bilmecenin çözüm anahtarı Ahmet. Li Rojhilata Navîn mifteya çareseriya gelek xaçepersên siyasî di vîna Amedê de ye. Ev vîn roja ku perspektîva çareseriyê ya Enqereyê re bibe yek. Tirkiye ne tenê pirsgirêkên navxweyî dê pirsgirêkên gelek mezin ên li herêmê jî çareser bike. Sesine kavuşur. Ji Başûrê Kurdistanê jî şandeyek ku ji parêzgarê Hewlêrê Omed Xweşnav û parêzgarê Duhokê Alî Teter pêk dihat tevlî foruma aştiyê bûn. Herêmî Kurdistan piştîwanî li serkewtinî proseyê aştî dikatin li rabirdûj de Herêmî Kurdistan rolekî gewreyî hebû li proseyê aştî êsta ji temennayê ême wekû gel û hikûmet ew ye ke proseyê aştî li Türkiye serkewtû bêtin. Fethi Yıldız, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Alîkarê serokê giştiyê MHP Fethi Yıldız û serokê giştiyê CHP Özgür Özel jî ji bo forumê hatin vexwendin. Ew bi xwe nehatin lê peyamê wan li forumê hatin xwendin. Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Foruma aştiyê de heta 16 gulanê bi bernameyên hunerî, panel, semîner û guftûgoyên siyasî berdewam bike. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.